Şervanên YPG'ê li başûr rojavayê Kobanê li xeta Serînê mewzî xwe bîtir qewin dikine û pir dikine. Ji ber rewşa milê Serînê hinekî DAIŞ wê derê de giraminê xwe dike ku di başûr di rojavayê Kobanê de Kobanê dadger bike Kobanê talan bike. Em nal vê derê mewzî xwe çê dikine li alî qulbe. Qulbeyê Rojavayê Koban. Em hazretî xwe dikine ji bo mewzî xwe çê dikine ji bo ku komê çete nekevin nêv gundê Kurmanco. Ji bo ku gundê Kurmanco nebe, gundê Kurmanco toli neke. Em hatine vê derê mewzî xwe hazretî xwe dikine ji bo ku em li hember wana sibe de bersivî wan pê nekî ku hatine vê bersivî wan pê nekî şêr bikin. Şervanên YPG'ê ji mewziyeke der mewziyekê. Şervanên YPG'ê ber ve êvarê çê û meşa YPG'ê berê xwe dine mûzê xwe. Xoş mîrê veylê xerî li bakur ê dûma bozê. Aha dor gel nêv gund xist. Hema şerqî gundê. Ma firaqa. Ma firaqa. Ew şervanên YPG ana davêjin nuqteyê DAIŞ li cebha Serînê başûr û Rojavayê kantona Kobanê. Cebha Rojava başûrî Kobanê di aliyan de şervanên YPG li DAIŞ dixine. DAIŞ li başûr Rojavayê Kobanê bi motoran hereket dike. Hereketê xwe di wa gundê Ereban de û Serînê de gundê wa gundan de bîtir. Di aliyan de şervanên YPG li DAIŞ dixine. DAIŞ ji vê davêje şervanên YPG lê şervanên YPG di berxwedaniya xwe de zana ne. Pir jî vir da lê xist. Rake jûr. Ha bijî şervanê YPG, şervanê YPG vî rengî her dem şer gelê xwe diparêzin. Li DAIŞ dixin. DAIŞ nema êdî serê xwe li pêş qehremanên Kurdistanê rakê. Vê sibê dûman ser wan xistin. Nuqteyê wan esas girtin.